Zimanê min, ziman dayîk e, dayîk jin e, jin jiyan e, jiyan ziman e. Payîz Tursun, jinek Kurd a Diyarbekirê. Di zaroketî û civaniya xwe de weke gelek jinên Kurdên Bakurê Kurdistanê ji mafê perwerdeyê bêparma ye. Lê her dem xwendin û nivîsîn bala wê kişaye û di sû û pênc saliya xwe de serî li dibistanê daye û dibistana seretayî, navî û lîse xilas kiriye. Payîz Tursun niha jî bi xwendina ji dûr ve li zankoyê beşa civaknasiyê dixwîne. Payîz Tursun piştî vê pêvajoya serkeftî, xeyala xwe ya bi salan di dilê wê de cih girtî pêkaniye û bi zimanê xwe pirtûkek a helbestan çap kiriye. û amaje dike ku ew serbilind e û bextewar e ku bi zimanê Kurdî berhem daye û banga xwe dilê derketina zimanê Kurdî dike. Ziman hebûna mirovê. Cana ji min tipirsin dibên yani fikr û remanê wan kurdewarî ye lê belê bi zimanekî dinivîsînin. Naxêr tedî ew gotinek li cem me heye dibe zikrê dibe fikrê sofî çi be zikrê wî ew e yani eğer fikr û remanê me bi Kurdî be bila nivîsa me zî bi Kurdî be ez wisa difikirim yani. Havî, payîz, zivistan û bihar çar demsalê emrê min ew tu bi xwe yî zimanê min. Payîza emrê min, buhara dilê min. Helbestkara Kurd Payîz Tursun ev nav li pirtûka xwe kiriye. Helbestên xwe bi hestên xwe yên hezkirina welat û bîranînên xwe yên zaroktiyê nexşandiye. û dibêje ji bo ku ev hestên hêja û girîng tên ji bîr kirin û bo nifşên nû jî werin veguhestin, wê xwestiye mayînde bike. Me dinivîsandin berî wextan jî bi min nexweş bûn û min wexta ji malbatê re dixwendin digo xweş e. Em yani bike weka Pirtûkî. Ji henê civandina wan min jî zêdetir bihêz dikirin. Biryar wisa da min got tedî hestê me ye û ji xwe nîvê Pirtûkê jî û çîrokin min kiriye weka helbestan. Min nexwest hûnda bibin, min got bila diwêja Kurdî de cî bigire. Warê min, warê bav û kalê min, ciyê zarokiya min. Wextek em zarok bûn, tepên ê xwas bûn, çiya çiya digeriyan, li ser van istiriyan. Payîz Tursun dide zanîn ku armanca wê ya di dorê de ew e romanekê binivîse û heta ji wê were xizmeta wêjeya Kurd bike. Dîsa îro dilê min ji bêriyan dişewite, di qilqilê hêdî hêdî, di binê de bilqik dide. Niha jî di vê çarçoveyê de dest bi nivîsîna jiyana bavê xwe kiriye ku li gorî wê serpêhatiyên bavê wê hêjayê xwendin û parvekirinê ne. Mayrûksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.